Silav roj baş, dem baş hevan و هیویتکم و تباش سلامتن چند نوچه می آمده کرنه ده درباره پروژه و تمامی کردستان ده نوچه آمه یکم ده درباره گرتنا سبا تونجل دایه نها چما هاتیه گرتن سبب چیه هم بواره پر و بکنه بانو دوی دمی ده کوپی واجو ددومه چما دولت ترکیه حوجه دی بینه سیاست مدار کردان بخه بنچاوان وان بیرومت بکه یعنی بیرومت وان بلیزه Sedem çiye, dav çiye, aktivista tejayeye, parlamentera bereya BDP'ye, Sabahat Tuncel, hat binçav kirin îro. Sabahat Tuncel behenceta ku destur ne daye polîsê dewleta Tirkî ku posterê Abdullah Öcalan daxîne. Bûyî hencetê hatiye binçav kirin. Aktivista tevgera jinên Azad Tejay, parlamentera berê a Kurdan e. Sabahat Tuncel tevlî pîrozbahiyê bû. Ev pîrozbahî jî jaliyê Platforma Saziyên Demokratîk a Stenbolê ve li küçük çekmeceya Stenbolê hatibû pêkanîn. Sabahat Tuncel wê demê hate binçavkirin. Mesele ev e. Dema ku piştî pîrozbahiyê ji qadeyê xwest vegere, polîsan pêşî lê girt û xiz binçavan. Gelo ev li ser talîmata rêveberiya hikûmetê hatiye binçavkirin ji ber ku parlamentera berê ye. Yani wisa polîsekî bi tena serê xwe nikare here bixe binçavan. Yani jî dozgerî doz lê vekiriye. Kîjan dozgerî doz lê vekiriye, kîjan dozgerî talîmat daye ku Sabahat Tuncel were binçavkirin. Sedema binçavkirina Sabahat Tuncel ji xwe destur nedaye polîs ku posterê Abdullah Öcalan daxîne. Yani pêşî ew ê bibin kontrola tenduristî, paşê jî ew ê bibin müdiriyetê îfadeyê wî bigirin, êdî ew ê were berdan yan ew ê were girtin meselekî din êdî. Em ê binêrin ka çawa çêt bi hevan de. Niha îşev ez ê ji wara behsa ser hêvî û binê hêvî bikim. Lê pêşî em biçin rewşa xwe bibînin, rewşa xwe ya li rastiya xwe. Rastiya me çi ye? Rastiya me Efrîn e, serêkaniyê ye, koçberin, dîl, esîrên me ê di destê çeteyan dane. Wana rastiyên me ne. Pêşî em xwe bibînin, paşê em ê behsa serhîvê bikin, paşê em ê behsa dewleta Tirkiye bikin û em ê binêrin paşê em ê behsa hin tiştên din ên keyfî bikin. Amedspor mesela îşev maçek giring dilîze ji bo derbasî Süper Lîgê bibe. Ez ê behsa wê maçê jî bikim. Saet di nanzdan de ye li gorî saeta Amedê. Em hêvî dikin bi ser bikeve. Bi ser bikeve gavekî pêşva diçe ber bê lîgê ve. Ber bê Süper Lîgê ve. Şerê li hember Îranê heye. Donald Trump dîsa mühlet daye Îranê 48 saet ji xwe derbas bûn. Maye derdora 30 saet maye. Yani roja sêşemiyê Donald Trump dibêje em ê êrişên wisa mezin pêk bînin li hember Îranê wê dünya bihece. Ez dibêjim qey aboriya dunyayê ku anha ketiye zorê wê sêr û bim bibe. Welatên kendavê wê zirarên pir ciddî bibînin. Ka em binêrin. Divê bültenê de me hin tişt hazir kirine. Ez hema bînim ser ekranê hevan da. الجهود المبذولة حاليا نشكر كل انسان قام بجهود على انه بدنا نرجع على مناطقنا ونرجع على بيوتنا ونعملها من جديد ونعملها تكاتفا الحمد لله. لكن الشغله الاساسيه اللي عائق هذا عائق قوي جدا يعني ما نقدر نرجع. ليش؟ اولا دمار كامل. اخص بالذكر قريه الربيعات دمار كامل بالمره. يعني بعربî daxife em dîrek ji wergera wî bigirin baştir e. Niha hevan serêkaniyê yek ji wan bajarê me ye ku jaliyê dewleta Tirkiye ve hatiye desteserkirin. Milletê me dixwaze vegere lê belê li malê wan çete hene. Li ser zeviyê wan hatine desteserkirin, mal û milkê wan hatine desteserkirin. Dewleta Tirkiye ku dewleta Kurdan e qaşo nahêle milletê me vegere ser mal û milkê xwe. Koçberên ji serêkaniyê ji ajansa Anhaya re axivîne. Dibêje mal û erdê me, milkê me hîna jî di destê niştecî û çekdaran dane. Em ê çawa vegerin yani divan şertan de. Mihemed Elwezo daxife ew jî ji gundê El Rabia te Zirganê. Hemû berpirsên ku li ser dosyaya vegera koçberan dixebitin dizanin ku di çi şert û mercan de em di vê rewşê dane
گوندê me bi taybetî gundê El Rabiyat bi temamî hatiye wêran kirin. Mamê çawa karbin vegerin. Ji ber wî em nikarin di vê rewşê de vegerin. Her kes hêvî dike rojekî karibe vegere gundê xwe bikaribe vegere ser mal û milkê xwe. Lê malbat bi tena serê xwe nikarin vegerin. Ewlehî tune ye. Em di xeteriyê de ne. Yani em ê vegerin wê derê em ê jiyana xwe debara xwe çawa bikin. Piştî ew qas salên koçberiyê em dixwazin êdî bawekê komî vegerin. Takekesî xeterî ye, ewlehiya me tune ye. Rûmet ewlehiya me divê were parastin. Me zor û teededî diye. Stû heye, stû jî ji gundê Til Beydere, nişte jî niha li gundê me ne, malê me hatine wêran kirin. Em dixwazin vegera me dibin ewlekariyê de çê bibe dibêje. Yani em dixwazin vegera me bikeve bin ewlehiyê. Maftarin. Heqê wan e tabii. Ew jî sebo hemê heye, ew jî anha daxife li ser ekranê wî dibînin, ew jî ji bajarê Serêkaniyê ye. Dibêje malê me wêran kirîne, dest danîne ser erdê me. Ji xwe re li gorî dilê xwe diçinin, jê genim digirin, jê berheman digirin. Nişteciyekî di mala me de ye. Ez nizanim ji ku derê hatiye wê derê. Li gundê Elferîsa 140 donim erdê min heye wê derê. Kesê ku hatine wê derê dibê dest danîne ser malê me, zeviyê me. Em dixwazin bi ewle vegerin malê xwe. Bila niştecî kesê wê derê ji malê me derkevin. Yani heta kengê wê malê me de bimînin. Di vê naberê de hevan û karwana duyem ya koçberên ji Efrînê ku doh ji Qamişloyê birêk ketibûn gihîştin navenda bajarê Efrînê. Koma duyem ji nêzîkî 200 malbatan pêk dihat, bi heştê wesayîtên taybet, 48 wesayîtên barkirî, 14 otobüs ketin rê. Malbatên ku çûn Efrînê ji navçeya Rajo navenda bajarê Efrînê ne. Koma yekem ew û tê bîra we nêzîkî 400 malbat bûn. Di nehê adarê de vegeriya bûn Efrînê. Lê rewşa wan zehmet e hevan. Çünkü ew vedigerin Efrînê mal û milkê wan hatine talan kirin, zeviyê wan, darê wan ê zeytûna ew ê cardin çawa werin ser hemdê xwe. Vana hemî problemin. Niha problemekî din li Rojavayê Kurdistanê em tim behs dikin, ew jî ji bo serbestiya wan dîl û esîrên di destê çeteyan de. Ev însanê me kengî werin berdan, çawa werin berdan. Gelo di destê Qesedê de jî hin çekdarên Rêveberiya Demkîya Şamê hene tune ne. Komên girêdayî dewleta Tirkiye ew jî gelo esîr hatine girtin, nehatine girtin em nizanin. Gelo weke şantaj bikartînin ka di vî warê de nûçeyekê em hema ji were bixwînin çünkü malbatên me hevano malbatê me baştir em pêşî li wan godar bikin başê ez cî bidim nûçiya wan. Baş em godar bikin em hinekî sebrê nîşan bidin. Ev malbatê me ne. Zarokê wan esîrin di destê çeteyan de. Slogana esasî em esîrê xwe dixwazin, em dîlê xwe dixwazin, em dixwazin ewladê me serbest werin berdan, zarê me, ewladên me ji bo azadiya Rojavayê Kurdistanê şer kirin. Lê şer e normal e mirov tên girtin jî lê dibe mirov bikaribe
رومتا انسان همبری خواه بپارێزێ tabi evcem çeteya tune em zanin insanê me dema şehîd dibin bedena wan dikeve destê çeteyan ve dît îcab nake em cardin bînin bîra xwe rezaletekî pir ecêb e lê revebirê me Rojava Kurdistanê dibe acîlen bikevin dewrê ji xwe rêzdar Mazlûm Abdî gotibû ji bo me evveliyet tişta ewlîn ew e ku çete yani ev insanên li Şamê yan jî çeteyên dewleta Tirkiye dîlên de destê me dixwaze serbest berdin. Hevalê me serbest berdin. Malbatên sivîl û şervanên Qesedê ku me hatçile ji aliyê hikûmeta Demkiya Sûriye ve dîl hatin girtin derketin xwepêşandanê. Malbatên dîlgirtiyan li pêşiya stadyûma şehîdên 12 Adarê Kombûn dest bi xwepêşandanê kirin. Xwepêşander li kolanên bajarê Qamişloyê geriyan li pêşî ofîsa Komîseriya Bilind ya Penaberan ya Netûyek ya li taxa siyahî sekînin. Li pêşiya ofîsê bi duruşmeyan em dîlgirtiyên xwe dixwazin em şervanên xwe dixwazin peyam dan civata navdewletî û peyam dan aliyên tekildarê ku bi dîlgirtiyan re eleqedar dibe. Her wiha xwepêşandêran xwest ku aqubeta rojnamevan îva Maria Meşelman û rojnamevan Ehmed Bolat zelal bibe rojava. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî ji xwe bi malbatên dîlgirtiyan re civiya bû beriyan ha beyan kiribû ku dosyeya dîlgirtiyan û dosyeya kesên ku wenda bûne aniha di rêza yekem de ye dozeke sereke ye di lihevkirina 29 Çilê de. Mazlûm Abdî anî ziman ku bawekê fermî agahî heye ku bi qasî 1007 sivîl şervan wekî esîr di destê hikûmeta Demkiya Sûriyê dane. Doza dîlgirtiyan yek ji dosyayên herî hassas e ji bo serbest werin berdan malbatê wan tekoşîna xwe didomînin ji xwe ev nûçeya ku di Anefê de hate parvekirin jî we bi xwe dît ev dosya ew ye. Yani malbat dixwazin zarokê wan ewladê wan serbest werin berdan. Mijara me ya din hevalno ew jî pîlotê Amerîkî wenda ew hate dîtin xelk ji bo ferdekî ji bo hemolatî xwe ji bo şervanekî xwe dünyayê xerab dike. Hem İsraîlî wisa hem Amerîkî. Binêrin Amerîka ew qas bi milyonan hemolatî wê hene rabiye ji Amerîkayê bi dihan balafir xist dewrê helîkopter xist dewrê hat di nava wê xeteriya mezin de li pê şervanekî xwe geriya. Li pê pîlotekî xwe geriya di dawiyê de jî pîlotê xwe peyda kir ji Îranê derxist aniha dibe tedawî dike. Yani aniha me basa însanên me esîr kir bi hezaran esîrê me di destê van çeteyan dane yani heta ku yek ji wan girtî be dibe em çayekî bi wan re venexwin dibe em destê xwe dirêjî wan nekin dibe em wan nexin Rojavayê Kurdistanê. Şertê me ewil divê ew be beriya entegrasyonê beriya ku ev çete werin Kobanî werin Qamişlo berê ku destayên ser wan deriyên sînorî beriya her tiştî dibe em ya va adetê dünya ye. Dibe hûn esîrê me berdin ya. Ya ez rast nabînim ku rêvebirên Rojavayê Kurdistanê bi van însanlara bidin bistînin û di aynê demê de jî esîr di destê wan dane. Yani ne rast e yani mantık nagire. Madem hûn dixwazin pêvajoya entegrasyonê dest pê bike pêvajoya entegrasyonê em tevlî hev bibine yani em bibin yek. Em bibin yek perçe yani hûn hebûna me qebûl bike em ya ve qebûlî em bibin yek perçe em bibin Sûriye. Yani dî ev ji aliyê siyasî ve tê çi manê meselekî din e. Yani ez vê derê ranabim biryara rêveberiya xwe ser rehne nakim îtiraz nakim ew heqê min jî tune. Ne derdê min e ama derdekî min e esasî heye ewladên Kurd di destê çeteyan de nabe. Di zindanên Sûriyê yek însanekî me heta girtî be dibe bi van însanan re entegrasyon neyê münaqeşe kirin. Bi dewleta Tirkiye re jî wisa ye. Binêrin ana bi dewleta Tirkiye re em behsa entegrasyonê dikin ne? Pêvajoyekî heye. Em jê re dibêjin pêvajoya aştî û biratiyê, Tirk jê re dibêjin pêvajoya Tirkiye bêteror. Tamam. Biryarekî ye, mümkün e, çima nebe. Lê evveliyet hene.
حتی کو یک فردێکی کورد ji dava Kurd û Kurdistanê girtî be hepsê da be pêvajo nikare pêş bikeve yani mantık nagire li Sûriyê jî wisa ye li Tirkiye jî wisa ye wextê ku tu dê hezar însanên me ji ber dava Kurd di hepsê de bihêlî û paşî werî ji me re bêjî ez xwedî wê kapasîtê me karibim dava Kurda sed salî çareser bikim derê we Devleta Tirk ne xwedî wê kapasitê ye ku karibe dava Kurda sed salî çareser bike bi vî halê xwe bi vî aqlê xwe çünkü aqlê devleta Tirk siyasetmedarên Kurdan dişûna berdanê de dixebin çavan piştî Newrozê însanê me xistin bin çavan aniha dîsa Sabahat Tuncel siyasetmedarekî me ye temsîla milletê Kurd dike hat girtin wê çawa be li Tirkiye pêşî Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe fîgên yüksek da hemî însanên me ji dava Kurd hatine girtin ez nabêjim tenê Kurd ha însanên ji dava Kurd hatibin girtin dibe Türk ve Ereb ve feq nake li Rojava jî bi vî şeklî ez nabêjim tenê endamên qesedê Kurd werin berdan di dawiya dawiyê de ji bo rêveberiya Xweser e ji bo doza Kurd e di têkoşîna li hember çeteyan de ev însan birêxistinbûn û xwesaskirin û yani ji bo me bûye ji bo siberoja me bû Ereb dibe Kurd dibe feq nake ama ji ber doza me hatine girtin doza me yek e baş e ev însanê me divê werin berdan paşê entegrasyon dest pê bike eger entegrasyon dest pê bike û însanê me hêjî te hepsê de bin ji we re bêjim seqet e pêvajiyekî seqet e ya serê xwe nagire bi vî şeklî divê pêşî dor bi dor merû biçe şîrokekî min hebû li ser vê evveliyetê rojekê zê ji we re bêjim yani di jiyanê de wextê planekî we hebe di plana xwe de divê hûn evveliyetê xwe bînin cî yani di rêza yekem de çi paşê çi eger tiştek ku hûn divê hûn dawiyê de bikin hûn pêşî bikin serê xwe nagire nabe yani ew mesela kûp heye kûpekî bifikirin divê tu xîçira bixê û kevrê mezin bixê kevrê piçûk bixê qûmê bixê û avê bixê wextê ku tu pêşî avê bixê qûm bixê nagire divê tu pêşî kevrê mezin tê de bicih bikî paşê divê tu xîçira berdî serê bihecînî ew cihê xwe bigire car di qûma piçûk berdî bihecînî car din avê berdî wê demê hemî ev çîrokekî mijwara dev zemanekî gotibû eger demekî müsait demê car din yani evveliyet çi qas muhîm e di heyetê de ev pilotê Amerîkî vanno dewletên Yekbûyîn Amerîkayê îro beyan kir ku pilotê balafira F-15 ku hatibû xistin li Îranê di dorpêçê de bû ev pilot berdevka koşka spî ragihand Caroline Levitt li ser hesabê xwe X'ê parve kir piştrast kir ku artêşê yek ji operasyonên lêgerîn û rizgarkirinê herî wêrek pêkaniye di operasyonê de pilotê ku di bûyerê de birîndar bibû hate rizgarkirin wê rewşa wî bi tevahî baş bibe di demên pêşme de aniha xeterîkî li ser jiyana wî tune ye dibêje dewleta Îranê jî aniha rabiye tam di vî şerê de du ciwanên din dar vekirin li Îranê du kesên ku di dema xwepêşandana li dijî Komara Îslamî ya Îranê de bi sûjbariya hewldana êrişa li depoya çekan ya saziyekî eskerî hatibûn tewanbarkirin vê sibê hatin îdamkirin li gorî nûçî ajansa nûçiyan ya fermî ya Îranê Îrnayê Mihemed Emîn Bîglerî Şahîn Wehîdperest bi tohmeta têkdana saziyekî eskerî hatin îdamkirin di îddianameyê de derbarê van her du kesan de tê îddia kirin ku wan her du ciwanan avahiyên li herêma leşkerî şewtan dine wan hewl daye destanên ser depoyekê çekan ku 20 çekên Keleşnîkov û 1800 guletê de bûne binêrin dewleta Îranê ji bo 20 çekên Keleşnîkov radibe du xortê xwe dikuje dewletekî ew qasa xwînrij e dewletek qatîl e ev rejîm nikare li ser piyan bimîne ev rejîm
hemî insanên ku vê rejîmê li ser piyan digirin sûcdaran. Ve ji bo Tirkiye jî wisa ye. Mesela anha rejîma li ser desthilatdariyê rejîma ser desthilatdariyê Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli bîst û çend sal çêbû? 23 sal li ser hikmin, ne? Dikeve 24. 24 sal li ser hikmin. û anha jî tên ji Dem Partî alîkarî dixwazin, dibêjin xalekî heye di destûra bingehîniya Tirkiyeyê dibêje her însanekî anha li gorî destûra bingehîn a Tirkiye însanekî ancak 2 cara dikare bibe serokkomar li pêhev. Tamam? Cara sêyem nikare. Ji Tayyip Erdoğan heqê xwe tijî kiriye. Heta carekî ji zêde bîye. Bû 3 car dibe serokkomar. Anha Tayyip Erdoğan dixwaze bi destê bi alîkariya Dem Partiyê vê qanûnê biguherîne. Bibêje însanekî heta jî dikare bibe serokkomar. Heqê serokkomar 5 sal e. 5 sala carê hilbijartin çê dibe û herî zêde 2 cara dikare bibe. Îşa dibêje em ya bikin bêsînor. Yani Tayyip Erdoğan bi vî halê xwe yê rizî, bi vî halê xwe yê xurifî ew ê heta ew ê ser desthilatdariyê be. Na eger em dûr bana ji wan nexema me bû. Milletê Tirk ji xwe re li gorî îrada xwe însanekî hildibijêre hilnabijêre êdî mesela wan e, ne mesela me ye. Lê bandor li me dike. Êdî malesef ev dewleta me ye jî, rêveberiya me ye jî êdî malesef êdî em jî dikevin bin tesîra wan însanan. Biryarê wan siberoja me jî tayin dike. Wê çawa be? Ya. Îjan li Îranê hevalno ev rejîma ku însanan darve dike dibe hilweşe. Yani girêdayî hevin. Du kesên ku di dema xwepêşandanên li wê derê de hatibûn binçavkirin, hatin girtin, di derbarê wan de cezayê idamê hatiye dayîn. 20 Keleşnîkov xwastine desteser bikin. Wan her du ciwanan. Dadgeha Îranê cezayê idamê da bû van her du kesan Mihemed Emîn Bîglerî û Şahîn Wahîdperest cezayê wan vê destê sibê hate pêkanîn. Di xwepêşandanan de heta niha dewleta Îranê 5858 kes kuştine. Ev li gorî daneyên fermîn e. Ya. Du xwepêşandanê li Îranê de heta niha nêzî 6000 însan hatine kuştin bi destê dewleta Îranê. 41283 kes jî hatine binçavkirin. Vana hemî qismekî ji wan wê pey derpê werin darvekirin. Dewletekî bi vî şeklî li ser hikmê. Donald Trump êdî li ser hişê xwe dîne berredayê edelbedel û problema wî ye. Lê aniha Donald Trump bi biryarên xwe tesîr li we hemûyan dike. Aha ez ketim rê me got em biçe Almanyê ya. Ew fiyeta benzînê ku me biqasî euro 90 santîm me dide, 90 kuruş ve 1 kuruş bû benzîn. Bawer bikin me 2 euro 55 daye. Litreyek di rêya Almanya'da. Ya. Her ferdekî depoyekî xwe tijî bike biqasî 30-40 euro zêde pere dide. Her serê depoyekî. Veya tê çi manê ev pere ku de diçe? Ev pere ku ji cêva me derdikeve, ji bêrika me derdikeve, dîrek diçe ji bütçeya şer re. Yani însanên ku petrolê difroşin, pere qezenç dikin û Donald Trump jî bi vê bütçe şer birêve dibe. Yani şerê navbera du dewletan de bandor li temamê dünyayê dike. Em jî zirar dibînin. Halbuki normal diviye bu wisa nebiye. Normal di dünyayê de dibe hêzeke hakem hebe. Hekemê ew ê di lîstikên sporê de hene. Ama dünyada hakem tune ye. Maalesef dünya weke maseya bilardo ye.
ew topên li ser bilardoyê çawa azadin, çawa bi serê xwe ne, çawa topekî li topekî din bixe hekem tune ye, aynen wisa ye. Yani welatekî sêyem nare ji welatê êrişkar nabêje tu çima êriştikî. Edetekî wisa tune dunyayê de. Vaya kaos e. Pergalekî kaosê aniha hakîm e li dunyayê. Netewek bî ji binî ve tune ye. La serkêşiya netewek bî Amerîka bi xwe dike. Tune ye. NATO tune ye. Hana hemî felsefî sone. Saziyên navnetewî ne rola hekemiyê nikarin bilîzin. Yani weke di gundekî de çawa rûspî hene ya, dunyayê de tiştekî wisa tune ye. Kîjan dewlet bixwaze dikare êriş bike. Amerîka dikare biçe Venezuelayê, serokê welatê wî bigire û bîne bavêje hepsê bêje min kir û xilas bû çû. Hêza kilkî ve hêza xwe pêkitîne. Maalesef aniha rewşa dunyayê wisa ye, ji xwe ji berê ve wisa ye. Wî rojê min ji were bernameyekê çêkir, navê wî ye anarşîzm e. Anarşîzm berova jî yerarşîzmê ye. Yerarşî hûzanin ew dibin kontrolê de ye. Kesekî jor talîmat dide, ê jêr ew ê pêk dîne, tekiliyekî yerarşîk heye. Ama anarşîzm tam berova jî bû ye. Rewşekî hinek dişibe kaosê. Herkes bi serê xwe ye. Kes kesî talîmat nagire. Ji ber vê yekê Donald Trump aniha bi biryara xwe li ser navê Amerîkayê êrişê Îranê dike. İran zû ve heq kiriye ji xwe ye. Îranê heq kiriye em mesele ne ye. Ez besa rastiyê dikim. Kîjan dewletî helweşînê heq kiriye nekiriye û meselekî din e. Ji xwe Îranê heq kiriye. Niha serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe medya civakî peyameke tund weşandiye li dijî Îranê. Gef li binesaziya vî welatê dixwe dîsa. Trump di peyama xwe de santralên elektrîkî û pireyên li Îranê ji xwe re dike hedef. Roja sêşemiyê li Îranê wê bibe roja santralên elektrîkî. Roja pireyan. Her du jî di rojekî de. Wê tiştekî wekî wê tune be. Heta niha mirovahiyê dibe êrişekî wisa nedîtiye. Donald Trump dibêje roja sêşemiyê. Yani 48 saat mühleta ku dabû 10 roj mühleta ku dabû Îranê sibê ne du sibe bi dawî dibe. İja İran ew ê çawa tev bigere em zanin İran wê çi bike. Ez ê ji we re bêjim. Donald Trump her wiha daxwaz kir ku İran tevgera Hormuzê veke bi zimanekî gelekî tund peyivî wê dengava nalet ew ê vekin. Uja navê ji wan re dibê pîç miş tiş mişî wisa dibêje ez naxwazim bilêv bikim. Yani eceyb zimanê wî xirab e. Dibe eger hûn venekin, hûn ê tengava Hormuzê venekin, dibe hûn ê hemî di cehennemê de di dojehê de bijîn. Ez ê wê heremê li we bikim cehenneme. Yani tenê lê temaşe bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump di ber gefa xwe re dibêje wext diqede. 48 saat me wext dabû wan. Dojeh di ser serê wan de dibare. Serokê Amerîkayê Donald Trump wekî din çi dibêje? Bînin bîra xwe min 10 roj wext dabû Îranê da ku peymanekî pêk bîne yan jî tengava Hormuzê veke aniha wext diqede. 48 saat mane. Wextê ku beyan kiribû 48 saat, ana biye 30 saat. 30 saat mane. Dojeh bi ser wan de dibare. Wekî din Trump berî çend saatan di daxuyaniyekê de gotibû ku xistina balafirên şer yên ji aliyê Îranê ve wê bandorê li danûstandinên îhtimalî yên bi rêveberiya Tehranê neke, êrişên li dijî Îranê wekî operasyonekî eskerî ya gor û hesas nirxand. Her wiha anî ziman ku şêwaza belavkirina nûçeyên di derbarê vê bûyerê de ew dilşikestî kiriye. Di vê naberê de Lindsey Graham ew jî dostê Kurdan e qaşû ama di derbarê Rojava da tiştekî berbiçav nekir. Tenê tişmiş got ama encam mühim e. Encamê de Lindsey Graham xwedê jî razî nekarî tiştekî bike. Rojava ji dest çû. Di encama şerekî pir xirab de. Hem însanê me êsîr hatin girtin hem jî pergala me ya rêveberiya xwe ser hilweşiya mixabin. Lindsey Graham weke dostê me li Amerîkayê tiştekî nekir. Ji destan hat.
Li anha beyan kir ku piştî peywendiya bi Donald Trump re ew îqna bûye ku eger İran tengava Hormuzê veneke lehevkirine ret bike Trump wê fermanê bide êrişeke leşkeriya dijwar li ser santralên enerjiyê. Yani ew jî hatiye bîye berdevkê Donald Trump dibêje eger İran li gorî me tev negere em ê wê derê jê re bikin cehenneme, dojeh, em ê her derê wêran bikin. Donald Trump dibêje ew e yani. Van aliye da dibe ciddiye. Ciddiye yani. Ev ê bike. Tabii petrol baha dibe hevanno. Şerê ku li rojata navîn berdewam dike buhayê petrolê ji sedî çil heta sedî pêncî zêdetir kir. Rast e. Em bi xwe di nav de ne, em rojane hîs dikin, ji xwe hûn jî hîs dikin. Wisa ye. Ev rewş dibe sedem ku xelk zêdetir berê xwe bide otomobilên elektrîk. Ew jî rast e. Belkî hûn bi xwe jî erebeyê wê elektrîkê hebin. Hûn ê zêdetir wan bikarbînin. Bi taybetî welatê Çînê anha helberîna xwe ya otomobilên enerjiya nû ya elektrîkê xurttir dike. Destpêka me hadarê bermîleke petrola Brentê bû $120. Bermîlek. Hem Amerika hem İran êrişê binesazîya enerjiyê dikin. Heta niha nêzîkî 8 êriş li ser binesaziyên enerjiyê hatine kirin. Ev êriş ne tenê di nava İran û İsraîlê de lê li ser sektora enerjiya Azerbaycanê, Bahreynê, Kuveytê, Umanê, Qeterê, Erebistana Suudî, İmaratên Yekbûyên Ereb, Iraq, hatta Herêma Kurdistanê bûne sedema bandoreke neyînî. Yani şerê ku Trump li hember İranê dimeşîne êrişên li hember hev bandorê li hemî van welatan dike. Başûrê Kurdistanê jî di nav de. Dengava Hormuzê ku yek ji hîmên herî girîng yê krîza enerjiya cîhanê ye, hîn jî ji bo trafîka bazirganiyê girtiye. Ji xwe mesele ew divê vebe. Piştî ku artêşa İranê tengav weke herêma şer a sînordar ragihand, gev xwar ku wê her keştiyekê ku bixwaze derbas bibe, bişewitîne. Artêşa İranê gev li her kesî xwariye. Divê keştiyekî duwê derê re derbas bibe ez ê bişewitînim. Lê wî rojê derketiye dibêje keştiyên Iraqê dikarin derbas bin nexeme. Em ê rê vekin. Lê anha hala hazir veguhestina petrolê a rawestiyaye. Bifikirin ku sedî bîstê petrola temamê dunyayê duwê tengavê re derbas dibe di ser keştiya re. Keştiyên pir mezinan ha. Anha ew keştî li wê derê asêman e. Ne tere ne tê. Petrol baha dibe. Welatê Asyayê perperîşan bûne. Niha hevanno. Ez ji we du gotina bêjim. Wî rojê min dîsa ser vê gotibû. Roja sêşemiyê 10 roj mühleta ku Donald Trump daye İranê bi dawî dibe. Bi sedan balafirên şer yên Amerîkayê ê herî pêşketî wê bombê xwe tijîkin werin ser İranê de bibarînin. Ew ê li binesaziyên elektrîkê bidin. Ew ê binesaziyên enerjiyê petrolê bidin. Cî ku petrol jê derdikeve. Ew ê li pireyan bidin. Rê bigirin ji bo çûnatin çênebe. Qaşo rejîmê hildiweşînin lê millet wê zerarê bibîne. Milletê sivîl zerarê bibîne. Dewleta İranê jî xwe amade kiriye ji bo heyfa xwe helîne ji ber ku coğrafya Amerîkayê pir dûr e. Ha ev bombe bişîne Amerîkayê bawer nakim bigêje. Yani imkanekî İranê wisa tune anha. Lê ew ê çi bike ew ê heyfa xwe ji hevalbendên Amerîkayê ê li herêmê bigire. Ev welatê ku min navê wan ji we re gotin, Bahreyne, Iraqê, hatta Ürdün jî di nav da, Sûriye jî di nav da. Çi qas welatên herêmê ê ku bi Amerîkayê re di nava tekiliyê de ne, İran wê êrişê binesaziya wan a elektrîkê bike. Elektrîk û ava vexwarinê. Eger elektrîka van welatan qut be, ava vexwarinê ya van welatan jî qut dibe. Çünkü ava vexwarinê ji behrê digirin, ava şor e hemî bi elektrîkê barzûn dibe, pak dibe. Elektrîk tune be nave.
eğer İran jî bikeve nava hareketê wisa bi dehan welatên herêmê bêav dimînin û xela derdikeve. Aliyê aborî ve ekonomîk ve zarar dikin ji ber ku karsazên mezin ên cîhanê wê perê xwe ji van welatan bikişînin û zêrê xwe ew ê bifroşin. Fiyeta zêr canan dibe ku pir dakeve, canan dibe ku pir bilind bibe. Niha însanên dewlemend perê xwe xistine zêr. Eger zêrên di destê xwe de derxin, bifroşin, wê demê fiyeta zêr erzan dibe. Ew jî qismekî Kurdan eleqedar dike tevî. Yani sêşemiyê şûn va eger İran û Amerîka li hev nekin felaketekî mezin çê dibe. Ez nabêjim tenê İran zarar dibîne. İsraîl û bi dehan welatên kendavê ê Ereban wê zerarên cidî bibînin. Hemî bi hev ra. Ez em cih bidin hinek Amedsporê hevan na? Amedspor îşev nûçeyekî min ê din jî heye. Ha hê maye ez behsa evê dikim ha. Behsa ser hîvê dikim normal. Ayê me hazir kiriye deqekî. Ez vê Amedsporê ji nav derxim. Ez hema werim cêm we. Em çend gotina behsa ser hîvê bikin ya. Dünya çû. Wê rojê di sala 2023 de Tayyip Erdogan digot em ê jî biçin ser hîvê. Na. Digot di 2023 de em ê biçin ser hîvê. Hemî vir derew derket. Tîma Amedsporê îşev li stadyumê û di nava alîgirên xwe de dilîze. Yani li Amedê wê maç çê bibe. Eger bi ser bikeve gavekê din ber bi Süper Ligê ve diçe. Di çarçoveyê hefteya sî de ya Liga Yekemîn ya Tirkiyeyê îşev saet di 19 de li gorî saeta Amedê Amedspor li mala xwe li hember Bolusporê dilîze. Tîma Amedê ji bo serkeftineke nû Amedê ye. Amedspor niha di rêza duyem ya listê de cih digire. Di 11 maçên dawî de tim bi ser ket. Niha çavê wê li 3 puanê vê maçê ye. Eger bi dest bixevan her 3 puanan Süper Lig nêz dibe. Amedspor di maça ewiliya vê sezonê de bi 1-0 li hember Bolusporê têk çûbû maalesef. Lê îşev dixwaze wê têkçûnê tazmîn bike, bi ser bikeve. Niha Amedspor bi 67 puanan di rêza duyemîn de ye. Di vê sezonê de 20 maç bi dest xistine. Yani qezenç kiriye di 20 maçan de. Hep caran wekî hev maye. Di 5 maçan de jî têk çûye. Tîma Bakurê Kurdistanê 68 gol avêtine heta niha. Yani Amedspor 32 gol xwarine. Golkarê vê sezonê yê Lîga Yekemîn a Tirkiye jî Mibaye Diagne ye ku lîstikvanê Amedsporê ye maşallah. Vî lîstikvanê Senegalî di vê sezonê de 25 gol avêtine. 6 gol jî ji bo hevalê xwe amade kirine. Yani ew jî dibin golên wî. Boluspor çawa ye? Boluspor di rêza sêzdan a lîstê de cih digire. 42 puanê wê hene. Di vê sezonê de tenê 6 maçên Amedsporê mane. Yani Amedspor li pêşiya Bolusporê ye. Di wê manê de dibêjim. Ji ber ku ê Bolusporê 42 puanê wê hene. Amedspor 68 gol avêtine 67 puanê wê hene. Yani 6 maçê Amedsporê mane hevan no. Li gorî sîstema futbolê a Tirkiye tîmên ku di rêza yekem duyem de rast derbikevin yani li gorî sîstema futbolê a Tirkiye tîmên di rêza yekem û duyem de rast derdikevin Süper Ligê. Eger Amedspor rêza yekem duyem de be derdikeve Süper Ligê. Lê em binêrin kawa çawa bibe. Niha hevan no. Ev Artemis Dudu çi ye? Artemis Dudu hevan no. Niha însanên me ser hîvê pir merex nakin. Bifikirin ku 5 sale mirovahî merex nekiriye derkeve ser hîvê. Dibêje îşî me ser hîvê tune. Îja qaşû îdia dikin ku di sala 69 de, 7 de, 71 de çend cara çûne ser hîvê, li wê derê rêça xwe hîştine, ala Amerîkayê li ba kirine û rêça pêlavê wan li wê derê ye. Tiştekî wisa îdia dikin. Yani ya rastî ê min bi xwe neketiye serê min. Yek ji sebebê ku neketiye serê min yani ez pê bawer nakim ew e ku li gorî teknolojiya 1969 an
مرو نکاره جه اتمسفر جیهان در بکوه مرو نکاره در بکوه آنها ممکنه اما وی دمه زحمت بو yani madem ki tu لگوری تکنولوژی 1960 نهان تو درکتی سر هیوی 5 سالان چما تو نچوی اد بجم د چارچوبه رقابت با روسیه را بو امریکا روسیه در رقابت دا بون شارکی سار هبود نابر وندا کتبون رکی هب بودو گوت از شته جهادی ترم بودو گو اشته جهادی ترم بودو از چم سرهیوی بودو از چم سرهیوی پاشجی her dünyanjı derevi hevudu kabul kirin gotun tamam la şereme ev qasme em dünyayı bixapinin ha madem ki çune mesela astronotik kuvve demi ji ser hîvê hatin xwarê gelek kesan buan ra röportaj çêkir însanên rojnameger ji wan astronotan pirsîn gotin dibe ku hûn neçûbin dibe ku we direw kiribe mesela hin astronotan êrişê rojnamevanan kirin ya madem ki tu çûyî hatî çima insanek işler dibêje gelo dibe ku em bikevin şüpheye belki tu neçûbî çima eriştikî bikene derbas be madem tu çûyî hatî bê bikene mesela ji ber vê gelek şik û şûphe jî çêbûn gotin di stûdyoya da kişandine ew wan fotoğrafên meşhûr fotoğrafê stûdyoya jî hatin belav kirin û gelek kesên ku ev fotoğraf belav kirin fotoğrafê stûdyoya gelek kesên ku îdia kirin ku Amerîka neçûye ser hîvê û ji mirovahiyê re direva kiriye û gelek zanyar hatin kuştin mesela ji ber wî ez hêjî di gomanê de me ez îxna nebûme ku însan çûbin ser hîvê lê aniha dikarin biçin ev Artemis 2 hevanno çawa ku aniha hûn ser fotoğraf dibînin armanca vê cihazê ne ew e ku biçe ser hîvê dayîne li wê derê analîzan çêbike armanc ew e li dora dünyayê turekî bavêje mesela ew xeta ku li ser dora dünyayê dibînin turekî li dora dünyayê da vêje û paşî jî diçe di pişt hîvê de vedigere tê hûn zanin wextê ku em bi şev li hêvê dinêrin ya jî bi teleskopan em wextê hêvê analîz dikin heta niha di dîroka mirovahiyê de me tenê aliyekî hêvê dîtiye me tu car pişt hêvê nedîtiye li ser pişt hîvê spekülasyon gelekin baş e dibêjin UFO li wê derê ne û nizanim medeniyetên beriyan ha li ser cîhanê bûn ew ê ku pîramîd mîramîd ava kirine li ser cîhanê li ser rûyê erdê dibêjin ew çûne li wê derê kolonî çêkirine xwe li wê derê veşartine û paşê jî mirovahiya vê derê ku em yani aniha jî êdî zeka me û mêjiyê me têrê nake em ji hev derbixin ka heqeten pîramîdên li Misrê çawa çêbûne û gelek medeniyetên cuda hene li ser rûyê erdê hişê me aqlê me nagire me hewl da em dîrokekî ji nû ve binivîsînin di derbarê medeniyetên kevin de lê wenda bûne medeniyetên kevin pir tişt aniha li ser rûyê erdê hene ne zanyar ne îlim ne mêjiyê însan nikare tê bigêje ka ev çima hene û çawa çêbûne baş e îja dibêjin ev medeniyeta ku ev çêkiribûn zemanê xwe de çûne ser hîvê li vê derê jî lehî rabiye dünya sîrû bimbiye wê demê keştiya Nuh ketiye dewrê baş e çîrokekî yani efsaneyekî wisa heye wana hemî efsane ne em nizanin wekî efsaneyên Newrozê tu însanekî nizane hemî tiştê ku ji we re tê gotin wekî çîrok wekî efsane hemî xeyalê xwe ji we re dibêjin tiştê ku hatine nivîsandin jî hemî xeyalin tu tiştekî tune ye bifikirin ku dîroka herî kevin an nivîskî hevanno çîroka Gilgameş e yani ji Gilgameş kevintir çîrok tune ye bav û kalê me medeniyetê berê ji me re tiştekî nenivîsandine negotine em ev pîramîd me çawa çêkirine ev diyarên muhteşem ku cilêt jî nikare bikeve berê me çawa çêkiriye yani ew heykelên mezin ên li Misrê û biçin bibînin mirov însan şok dibe ji ber ku
Aklı insan îro terênake wana çê bike. Ne aklı insan matematikî têrê dike û ne jî destê wan ne jî aletê insana îro têrê dike. Yani heykelekî bifikirin ji granît çêkirine bi qasî binayekî mezin û mükemmel çêbiye. û tu bi aletê îro jî nikarî çêbikî tiştekî wisa. Ne mümkün e. Em behsa 4000 sal berê dikin işte. 4000 sal berê çêbiye. 4000 sal berê li gorî dîroka ku me nivîsandiye hê hesin keşif nebiye. Hê vinç keşif nebiye. Yani hêza insan têrê nake tonekî kevir rakeve demê. Ama em dibînin 10 ton, 15 ton kevir karibiya rake û dayîne pê duyar çêke. Çawa çêkirî em nizanin. Bana hemiye çima dibêjim? Hin tiştên veşartî hene di dünyayê de. Em nikarin yani hişê me nagire em ji nav derbixin. Baş e vanno. Nava astronotên Artemis 2 ji bo firîna xwe ya li ser hêvî amedekariyan dikin. Tabî ev aniha çûn piş hêvî de vedgerin tên seyaheta wan 10 rojan e. Paşê ew ê derbasî ser hêvî bibin. Êdî mehekî din e, salekî din e ew ê kengê derbasî ser hêvî bibe em nizanin. Lê divê gera xwe ya 10 rojan de ew ê bi taybetî aliyê veşartî yê hêvî analîz bikin. Plan ew e. Ew ê çi bikin? Fotoğrafan bikişînin, wêneyan bikişînin, aliyê ku ji dunyayê ve nikarin bibînin. Aliyê veşartî ê hêvî heye, em ê li ser fotoğrafa wana bibînin. Ka binêrin çi heye heqeten. Qonaxa girîng ya divê rêwîtiya nêzîkî 10 rojan de şeva yekşemî yani îşev. Baş e, îşev heta duşemî. Astronot wê bikaribin aliyê din yê hêvî re derbas bibin. Baş e? Ew e. Aniha mesela di van saetan de astronot ketine ser qada bandora hêvî. Yani êdî erdê hêvî makîna wan dikişîne ber bixwe ve. Eger her tişt baş biçe li gorî ku organîze biye, dema ku Orion li dora hêvî dizivire, astronot dibin mirovê yekem ku di dîrokê de cara yekeme ew qas zêde ji erdê dûr ketine. Di dîroka temamê mirovahiyê de. Cara yekem zindiyekî yani insan ew qas ji dunyayê dûr ketiye. Pişt hîvê. Ya astronotan perwerdeya jeolojiyê dîtine ji bo çi? Ji bo ku bikaribin taybetmendiyên erdê hêvê wan kraterên wê bişopînin, bi fotoğrafan, bi wêneyan ravê me hemiyan bidin. Aliyê din yê hêvê mühim e. Pisporê vê misyonê heye. Pisporê misyonê ew wezîfedarên ku aniha di wê cihazê de, di wê makînê de ne, yek ji wan koç e, di hevpeyvînekî zindî de ji fezayê dibêje, şeva borî divê me fotoğrafê aliyê dûr yê hêvê girt. Bi rastî divê ecayîb bû. Misyona Artemis 2 beşekî ji planekî demdirêj ji bo vegera gelek caran ji bo hêvê. Yani ana plan dikin piştî 5 salan, 5 çend sal, piştî 5 salan insan cara yekeme ber bi hêvê vedkeverê, lê naçe ser hêvê, diçe dora hêvê digere, vedgere ser rûyê erdê, piştî din, piştî mehekî din yan jî piştî demekî dirêj, ew ê cardin îja ji bo biçin ser hîvê ew ê bikevin rê. Yani ev Artemis 2 ne ji bo çûyîne ser hîvê ye. Baş e? 10 rojan da ew ê vegere ser rûyê erdê. Çima naçin ser hîvê ew jî meselekî din e. Wekî din hûn ê bibêjin ev însan çima dixwazin biçin ser hîvê hevandan. Armanc ew e li ser hîvê bingeheke daîmî ava bikin. Weke rawestgehekî. Wekî platformekî ji bo keşfên nû. Sibê du sibê eger hûn bixwazin biçin ser Marsê yani ji bo keşfên nû hûn pêşî diçin ser hîvê bîna xwe didin sê çar rojan lê wê derê xwarin dixwin hinekî vedizelin banyo manyo paşê hûn ê rêya xwe bidomînin ber bi Marsê ve yan jî bi dervekî din ve. Ya cidî dibêjim ha armanca ew e. Wekî din hûn ê bibêjin ev însan çima dixwazin biçin ser hîvê hevandan. Armanc ew e li ser hîvê bingeheke daîmî ava bikin. Weke rawestgehekî. Wekî platformekî ji bo keşfên nû. Sibê du sibê eger hûn bixwazin biçin ser Marsê yani ji bo keşfên nû hûn pêşî diçin ser hîvê bîna xwe didin sê çar rojan lê wê derê xwe bidomînin ber bi Marsê ve yan jî bi dervekî din ve. Ya cidî dibêjim ha armanca ew e.
Yani eğer imkanı ve hebe hun ser hive bu karabın sera çevikin, bostan bajon, zeviye ve hebin lüvederi. Ev şuka kaçtırdı. Bedi icabına ki hun jüvederi keski xatıcı xarın kim xarabı bin. Lüvederici xarına ve üçü be. Yani hune av çeva peyda bıkı seviye enzanım. Yani probleme. Edi hun şuka hayala xo berfere bikin hevanno. Anha ev Artemis düddü misyona xo di nava 10 rojan de xilas dike ve digere swer wî erdê û carekî din jî ew ê dîsa biçin ser hîvê li wê derê raweskehekî çêbikin îstasyonekî. Heqeten ha ji bo merûbîna xwe vede ji bo biçin wê derê dibe merkezekî lêkolînê. û paşê jî ew ê sêheta turîstan bidin dest pê kirin. Kî ji we bixwaze biçe ser hîvê hûn ê ji xwe re bilêta xwe bibirin vîze mîze îcab nake tenê pere û perê xwe didin merkezê NASA hûn ê biçin ser hîvê werin. Hûn ê biçin ama vegera we garantîn ne. Çûyîn garantiye êdî hûn ê veger veneger nizanin. Hevanno bi vî şiklî niha Donald Trump di derbarê Kurdan de tiştekî dibêje hevanno ez tirsim serê Kurda bixe belayê ve Îranê berra ser me bide. Serokê Amerîkayê Donald Trump di nava lîstikekî xeter de ye hevanno. Binêrin çi dibêje. Donald Trump di daxuyaniyekê xwe ya herî nû ya di derbarê şerê Îranê de beyan kir ku Amerîkayê bi rêya Kurdan ji bo xwepêşanderan çek şandine. Dibe di fikre ku Kurdan ew çek ji bo xwe birine. Yani acayip mesûjdvar dike bidin. Donald Trump Kurdan bi diziyê sûjbar dike ya. Ya çawa mümkün e ya. Serokê Amerîkayê Donald Trump di hevpeyvînekê xwe ya kanala Fox Newsê de got me gelek çek ji bo wan şandine. Behsa xwepêşanderên li Îranê dike me çek bi rêya Kurdan ji waran şandine. Trump her wiha li ser mijarê got ez bawer dikim ku Kurdan ew çek ji bo xwe birine. Serokê Amerîkayê şiyariyekê tund da rêvebirin Îranê û ragihand ku eger Tehran bi lez peymanekî îmzen neke ew ê vebijêrkên eskerî yên gelekî tund bikarbîne. Donald Trump got eger İran bi lez peymanê îmze neke yani ez difikirim ku ez her tiştî biteqînim û destayînim ser petrolê jî. Serokê Amerîkayê teqez kir ku armancê wan ê paşerojê rûxandina pira û stasyonên hilberîna elektrîkê ye yên li seranserî Îranê. Ji bo armanca me ew e ku em temamê Îranê felç bikin. Ji bo ku jiyan nelive. Dibe ez bawer dikim ku dikarin heta sibê bigihîn peymanekî. Yani Trump dibêje heta sêşemiyê serê sibê me peyman çêkir me çê nekir êdî çû ji Îranê de. Lê vê derê de di vê nûçê de bi taybetî Kurdan sûjbar dike. Me xwepêşanderên li Îranê re çek şandine lê Kurdan ev çekî me desteserkirine. Me sûjbar dike. We goterê êdî çiqas rast e nizanim. Behsekî jan rêxistinê dike. Donald Trump vekirî qiseke tu kî sûjbar dikî nav bide. Kî çekê te dizîne? Kî silahê te dizîne? Donald Trump. Rayadarên Kurdan em li bendê ne hûn rabin bersiv bidin Donald Trump. Hûn bibêjin me çek û silahê te negirtine. Em bi xwe heldiberînin. Fabrîqê me hene, çek û silahê me hene. Em nehewcî Amerîkayê ne. Ama Kurd mixabin tiştekî wisa nikarin bêjin. Çünkü ne devleta Kurdan heye, ne fabrîqê Kurdan heye. Em parsekê silahê xelkê ne. Ne perê me heye em silah bikirin, ne petrola me heye em bikirin. Ne jî statûya me ya siyasî heye destûr dide ku em çek û silah bikirin. Bifikirin Başûrê Kurdistanê jî nikare çek û silah bikire. Çünkü statûya wî ya resmî müsaade nake hevanno. Statûya Başûrê Kurdistanê ancak terê dike ku çek û silahê sivik ji bo asayişê. Tank, top, parastina hewayî Başûrê Kurdistanê nikare dest bixe çünkü nabe. Devleta Kurdan lazim e ji bo tu bikaribî çek û silahên konvansiyonel bi dest bixî. Yani devleta Tirkiye, devleta Sûriye, devleta İranê çiqas dikare bibe a Kurda em ê kaş û berkaşî bibin, em ê rezîl û riswa bibin destê wan de û em ê bi tirs bijîn. Sibê du sibê em ê werin girtin, neyê girtin. Gelo em viya bibêjin dibe sûç, viya nebêjin nebe sûç. Mesela Avrupayê tirsekî me wisa tune ne? Hevalê me li Avrupayê.
Hûn li Almanya dijîn, ê li Swîsre dijîn, ê Swêdê, Norwêcê dijîn bila bibêjin. Ya rojekî ti hişê we ku hûn bikevin hepsê ji ber meseleyekî fikrê yan ji ber meseleyekî siyasî. Yani tê hişê we asla nahişê Mêriya. Nahişê we. Wekî dünya alemê merov tabii ki merov dizî bike, merov gendelî bike, merov heqaret li însanekî bike, merov kêr zikê xelkê rake tabii ki merov tên girtin. Ew tiştekî din e. Ve suçekî normal tu başbakan bijî, tu serokwezîr bijî, tu vî suçê bikî tê girtin. Ez behsa azadiya xwe îfadekirinê dikim. Mesela vê derê li Orta Avrupayê em pir azadin di mesela xwe îfadekirinê de. Ama li welatê xwe merov nikare. Ya halbuki herî zêde li welatê xwe divê merov azad be. Merov bikaribe di biryaran de cih bikire. Yani çar Türk di derbarê siberoja me de çima biryarê bidin? Çima anayasa destûra bingehîn ew çê bikin ku ez jî pêk bînim? Na. Çi ziqûn ben bi hev re çêkin la? Baş xirab dibên bi hev re biryarê bidin. Çima tu çêdikî yani? Ha, Türk kanûna çêdikin, Kurd jî kanûna pêk dîn. Em kolê bavê wan in. Tiştekî wisa nabe. Wek hevî. Tirkiye hebe, Kurdistan jî divê hebe. İran hebe, divê Kurdistan hebe. Sûriye hebe, divê Kurdistan hebe. Rojavayê Kurdistanê divê hebe. Yani ez bixwe eyb dibînim ku rêveberê me Rojavayê Kurdistanê re min bibêjin Bakurê Sûriye. Hez nakim yani. Bu çaxê temam yani. Madem wisa ye însanên ku ji Rojava re bêje Bakur Rojhilatê Sûriyê divê ji Bakurê Kurdistanê re jî bibêje Doğu Türkiye. Türkiye'nin doğusu. Türkiye'nin doğusu. Türkiye'nin güneyi. Güneydoğusu. Tamam. Lê weke nûçiya dawî Donald Trump dibêje min çek û sîlah şandine ji xwepêşanderên li Îranê re me birêya Kurdan ew şandine lê ez bawer dikim ku Kurdan ew çek û sîlah desteserkirine. Yani divê derê de Donald Trump dixwaze Kurdan li hember Îranê weke sûcdar nîşan bide, dixwaze Kurdan bikişîne nava şer, ev jî taktîkek Donald Trump e. Xatirê we silav rêzevanda.